Di vê hefteyê gemiyeka Îtalî ya hêzên deryayî bi sedan penaxwaz gihandine başûrê Îtalya li bendera Reggio Calabria. Vê gemiyê her wiha termên 45 kesên di vê rêwîtiyê de jiyana xwe ji dest da digel xwe anîn. Piraniya kesên ku li vê gemiyê hatîn rizgarkirin ji bo alîkariya saxlemiyê dem û dest çûn dev karbidestên hawarçûnê. Me karîbû alîkariyên saxlemiyê bidin penaberan bi alîkariya diktorên hêzên deryayî. Her wisa me cil û berg dane ew kesên ku cilên xwe ji dest dayîn û dîsan me xwarinên germ dan wan. Neteweyên Yekbûyî pesna Îtalya kir ji bo karê wan yê berfireh ya rizgarkirina xelkê. The Italian Navy has been doing a fantastic job. Hêzên deryayî yên Îtalya karekî gelek hêja kiriye. Wan bes vê hefteyê 14,000 kes rizgar kirîne lê mixabin çendan ji wana jiyana xwe ji dest daye û di sê bin avbûna gemiyan de em bawerî nêzîkî 700 kesan jiyana xwe ji dest daye yan jî winda bûne. Karbidest dibêjin piraniya kesên di vê gemiya bin avbûyî de ji herêma jêr Saharan Efrîqa bûn. Yên rizgarbûyî dibêjin qaçaxçiyên gemî kontrol dikirin hewl nedidan wan kesên ku dixendiqîn rizgar bikin. Sembra che mercoledì Wa diyar e li şeva çarşemê gemiyeka masîgir û belemek ji derveyî Lîbya berev Ewropa rêketin. Gemiya masîgir nêzîkî 500 nefer hebûn û belem jî dîv xwe dikêşe wê jî nêzîkî 400 kes tê de bûn. Spêda roja pêncşemê belema bê motor bin av ket bes hindek kesan karî xwe bigehînin gemiya mezintir. Paşantaya navgera belemê û gemiya mezin hat birîn û belem bi temamî bin av ket. Desthilatdarên Îtalî çar qaçaxçî girtin li nav wan zelamekê Sûdanî ku gemiya mezin kontrol dikir û emir ji xelkî kir taya nêvbera gemiyê û belemê bibirin. Li gora Ajansa Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî nêzîkî 200,000 kes li vê salê derbazî deryaya Spî bûyîne û berî trajediyê vê dimahiyê 1700 kes bezirbûn an jî jiyana xwe ji dest dan. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.